Roja Dayîkan her sal di roja yekşema duyem a meha Gulanê de tê pîrozkirin. Îsal jî Roja Dayîkan di nehê Gulanê de hat pêşwazîkirin. Di vê roja taybet de eleqeyeke baş bo kulîlkfiroşan hebû. Ji ber qedexeya derketina derve bi piranî welatiyan ji bo ku di Roja Dayîkan de bikin diyarî bi rêya telefonê daxwaza kulîlkan ji kulîlkfiroşan kirin. Kulîlkfiroş Gökhan Büçke jî dide zanîn ku ji ber qedexeya derketina derve wan nekariye kar bikin û bi wesîleya Roja Dayîkan karî nedikanên xwe vekin. Mirov nikarin derkevin derva, nikarin danustanlirê bikin. Bireya telefon û internetê kulîlkan dixazin. Wekî rojên dinên taybet, di roja dayîkan de jî herî zêde gul hatin firotin. Libek gul 10 lîre ye. Qewdên gulan jî derûdora 100 lîre ne. Ku derê bixazin, em dibin wê derê. Li gorî berê hêza danustandinê ketiye. Berê digeriyan digotin 100 lib gul bişîne, niha ne wisa ye. Kulîlkfiroş di dikanên xwe de li gorî daxwazên welatiyan qevdên kulîlkan amade kirin û kulîlk jî reng bi reng hatin xemilandin û ber bi malên dayîkan ve hatin rêkirin. Fahrî Azbay jî yek jiwan kesan e ku xwestiye bi ser navê xwe û ser navê xwişk û birayên xwe roja dayîkan de boyî dayîka xwe kulîlkan bike diyarî. Dayîka Fahrî Azbay, Sêvê Azbay jî bi diyariya zarokên xwe keyfxweş bû û amaje kir ku wê dayîka xwe nedîtiye û ti carî nekariye diyariyek bide dayîka xwe. Dayîka me tinevim, dayîka xwe nedî. Dayîka xwe nedî, dayîka zû çê rehme xwedê. Ej dêm xwestke dayîka min jî heviya min jî dayîka xwe bidiya, hele çawa ne dayîk. Pîra me li me dinhêrî me pîra xwe ra digot dayê, pir ji me re baş bû. Pirj me re baş. De ew zaman em nava gulûk yada bûn, em ciyada bûn, nav çîçeka da bûn. Gulû çîçekê watine de em bîne bidin dayîka. Hemû dayîkê Kürd û hemû dayîkê cîhanê ez vê roja li wan pîroz dikim. Ev rojî bibe roja aşîtiyê, azadiyê wekeviyê. Zata dayîk aşîtiye, dayîk hebûne, dayîk jiyane, dayîk neve ne jiyan jînave, aşîtî jînave, hebûn jînave. Piraniya dayîkan di serdema pandemiyê de nekarîn derbikevin derve û wextê xwe bi piranî di mal de derbas kirin. Bi wesîleya roja dayîkan jî bi rêkirina kulîlk û diyariyan ji aliyê zarokên wan ve dayîkên ku di mal de bêhna wan teng bibû keyfxweş bûn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.